Koçerê Duhokê me. Gelekî baş. Ez dixwazim ez nas bikim wateya navê Duhokê, wate yan maneya navê Duhokê çi ye? Belê. Derbarey ramana navê Duhokê wekî 2015 min pertokeka biçik ser bajarê Duhokê nivîsabû. Duhoka kevn de taybetî Duhok ser hezara êkê berî zayînî. Min navê Duhokê û cografya Duhokê û ramana navê Duhokê û hindek şînwarê kêm ne gelek şînwar sê çar şînwarek min Duhokê destnîşan kirin. Û digel wê çendê min seredana wan şînwara jî kiribû. Lê derbarey ramana navê Duhokê bêguman Duhok her cihekî ramana navê xwe ya hey û bêguman ev ramanê di van ciha jî gelek egera zivrit bû nimûne egerekê dîf navê kesekî bît yan kartêkirineka cografî bîtin yan rîdaneka mêjûyî bîtin yan rîdaneka cografî bîtin yan her egerek bît ev her cihekî navê xwe yê hey. Derbarê ramana navê Duhok hindî min dîf jêdera ez kîr û dîr nav jêderê dîrokê de jî derbarey Parêzgeha Duhokê derbarê gişt Iraqê gişt Kurdistanê min navê Duhokê îna der hindî fişyanêt min. Gelek raman navê Duhokê her çawa bîtin ew raman ew nav hindek efsane ne jî û hindek rast in jî û hindek dîr in ji rastiyê hindek hema dibêjin ev rasta dirist e. Her çawa bît me divêt amaje bi hemî hemî nava deyn. Ramana navê Duhokê ji destpêkê di destpêkên keş navê wekî dibêjin yet efsane ya kî dibêjin yet em bêjin ne dirist ger rastiyê ne belê her çawa bît pertoka behs kirî jî vêt em jî amaje pertoka bideyn. Bêjin Duhok wekî destpêkê Duhok wekî coğrafya Duhokê dikevite navbera du çiyayet mezin. Ev e bû çûneke bila wekî dibêjin nadir belê her çawa bî dê bêjin du çiyayet mezin. Ev e bû çûneke çiyayê bêxêrê û çiyayê spî. Her wesa dibêjin Duhok anku dikevite navbera du rîbarên biçik. Rîbarê biçik kîşke rîbarê emîn û ket bêjinê hişke ro nizarî tête beroşkê û tête neorê û tête çema çîte taxê reza û şindoxa. Rêbarê dî ew ji geliyê seda Duhokê têtin ew jî her dihête nîveka sîkê û derbas çîte nav çema û çîte şindoxa û her du rêbar wekî dibêjin başûrê rojavayê Duhokê digehne yek ev e bûçûneke dibêjin navê Duhok ji ber ku dikevite navbera du rêbara an ku navbera du çiyaya Her wesa boçûneka dî jî hay. Bêjîtin Duhok dikevîte navbera du gupîtkê tîş. Gupîtkê tîş behsê kîşkê û kîşkê ye behsê kêliya Şedde û kêliya Fîrewnî. Ku bêguman ev her du kêliya ne kêliya dîrokî ne û şînwarî ne û serê her du kêliya jî an nêzîkî serê her du kêliya cihê şînwarî yê lê hatîne dîtin. Lewra hemî dibêjin cihên Bibûre. Belê. Belê. Şînwarî. Şînwarî. Belê. Ti mebesta te li ser entîkayê yan asar? Asar, belê, e, e, asar, asar. Cihê kevnar. Şînwarî, şînwarî asar yanî, fermo. Belê, cih asarî yan cihê kevnar ku wekî nêzîkî wan her du kêlî hene, lewa dibêjin êkî ji wan bû çûne jî navê Duhokê ku nav dikevide navbera her du wan ku ser tîja. Kêliya Şedê û kêliya Fîrewnî. Ev e boçûn. Boçûneka dijî hey dibêjin Ew boçûneka bêguman efsane ye. Bêjin ew boçûn ku serdemeke gelekî kevnar de balafireka geleka mezin wekî bêjin teyreke gelekî mezin ji Duhokê data cihê nûket bêjin ê Duhokê data. Û evî balafirî an teyrê mezin wekî bêjin dek bêjin seqer her çawa bîtin çi curê balafirî bûye. Bêjin du hêket mezin li vêrê kirin, du hêket mezin. Û bêjin piştî piştî serdema Duhok li vî cihê hatiye ava kirin. Lê her çawa bît ev e boçûneke bêguman ya efsane belê her çawa bît dê vê bêjin çi ku dîv pertoka çi gotiye em jî ez bêjin ku cihê Duhokê cihê du hêka bûye du hêkê balafireke mezin an teyreke mezin li vêrê du hêk kirin piştî hingê piştî borîna çend saleke bajarê Duhokê vêrê hate ava kirin. Lê boçûn her wesa boçûnekê dî jî teng bêjin bihû dihûk di serdemên kevin de gotinê cahok cahok ev wekî bêjin dîroka berî zayîn ev cahok cahok hêdî hêdî bûye dihok her wesa cihok yanî cihok cihoka avê Ne ema wekî peyva cahok, cahok wekî peyva zimanê Siryanî hatiye. Belê ramanê nehatiye diyarkirin. Cahok. Ramana pertokê Siryanî amaje pê kirî dihok, cahok. Belê peyva cahok heta nûke bi dest me neke ramana navê cahok. Belê bo çûna ji hemiya ji hemiya heta nûke jî Nûke jî gelek wekî dibêjin dewrûberê Duhokê, dibêjin Duhok ê Cahok an Çibukê Dehok. Dehok jî her wisa bo çûnek hatiye yanî gundekê biçîk ev pertoka de hatiye. Êkiş boçûnê kevnê Duhokê bênê Deok anku gundekê biçik. Ev e jî êkiş boçûna ye. Her wesa boçûna ji hemiya diristtir, ji hemiya diristtir gel rastiyê diguncîtin ku hemî mêjûnivês û pitir guncî gel rastiyê û hemî xelkê Duhokê ji baravtir gel vê çandê bêjin Duhok ji layê cografî ve her dikevin de û heta nûke girîngiyeke taybet hebûye. Cografiya Duhokê dikevîte Wekî dibêjin em nûke sehkê nêz kevîte derwazê sê dewleta. Dewleta bo nimûne Iraqê ye, Sûriyê ye û Tirkiye. Ev wekî dibêjin derwazê bajêrê Dukê kevte sêkujiya sê dewleta. Dewleta Iraqê li başûrê me ye û bo nimûne Sûriye rojava ye û bakurê me jî Tirkiye. Bêjin kevin da dîroka kevin da berî zayîn yanî hezara yekê, hezara duwê, hezara sê heta çendê cihê hat Cihê erdê bajêrê Duhokê cihê hatnûçûnê bûye. Hatnûçûna mirovan bûye, karwanên bazirganî bûye, li tîmî hêzên serbazî bûye. Lewra dibêjin berdewam berdewam vêrê hatnûçûna mirova lê hebû. Hatnûçûna karwanên bazirganî û tîm û hêzên serbazî. Di wî demî de hindek bêjin belê. Mamoste, bibûre te ana li ser dîro te sînorê Duhokê diaxivine. Belê, beje ez girê belê giringiya coğrafiya Duhokê coğrafiya Duhokê dîrokê ve ez girê dem. Ka bo çî Duhok Di têbînê me hene, di têbînê me hene. Pêşîn pêşîn hinkî wilo bihna fire biaxiv, bihna xwe fire bik hêdî. Hinkî biaxiv ji bo deng, ji bo ji ber ku zû em li her çar Kurdistanê ji xwe ziman yek e, lê gava tu zû diaxive belkî temaşevan xwe şik wilo li zû bi zû li ber nekevin. Em ê bên ser a Dihokê ew pirtûka a biçûçik te çêkiribû navê Dihokê wilo bi kurtayî te got belkî efsanek heye firokek hebû tiştek wisa dîsa ji ber bêj yek di do sê û a rast dibînê navê Dihokê çi wata wê çi mana wê yî. Ê wek me gotî ev e dîmahîk xal, dîmahîk xal ser ramana navê te ye ku ev xal e ku ji hemî xala diristtir e û rastîtir e. Bi hin gelek wek me gotî bajêrê Duhokê, cografya bajêrê Duhokê serdemên kevin de û heta nûke cihê hat nûçûna bazirgana, karwanê bazirganî bûye. Hindek jê der bêjin çerxê di wê zayînî, hindek bêjin ne elam zana Hartman bêj çerxê di wê zayînî, zanayekê dît bêjît ne çerxê çarê zayînî. Paşayek li Duhokê hebû, navî paşayê çi bû? Axşendo bû. Paşayek Duhokê hebû, şahek Duhok navî Axşendo bû. Heta heta ev heta nuke jî heta Deng li cem te hat girtin. Heta nuke jî heta nuke jî me wekî dibêjin taxek li Duhokê ye bêne taxê Şindoxa. Şindoxa bi xwe gundeke gelekî kevin bû li Duhokê. Nuke belê hindî bajêrê Duhokê ya pêşkeftî û ya berfireh bûy Şindoxa ya bûye taxek ji taxê bajêrê Duhokê. Wî demê de dibêjin kesek hebû, hakimek hebû, paşayek hebû, hikm li devera Duhokê dikir, navî Axşendo bû. Axşendo Vî demê de wekî zalgeh, wekî em şên bêjin gomirkek zalgehek li kîrê dana li Duhokê dana. Baratir jê der dibêjin kîrê li Girê Basê dan. Girê Basê, mehela Girê Basê, heta dibêjin Girê yanî peyveka kurdî ye. Basê cihê wergirtina xîkê bû yanî bac xîk. Her karwanekê bazirgarî hat bû çi bû da ev ax şendoye wekî dibêjin zalgeha wê Duhoka ji wan bazirganiya wergirît. Duhok hok çin du jimare du bi zimanê kurdî. Belê hûk heta nike diyar nebûye. Hindek bêjin hûk du tixar bûn, hindek bêjin du misl bûn, hindek bêjin du kîlo bûn, hindek bêjin du gînîk bûye. Her çawa bît wezneke yanî wezneke belê du jimare du bêjin wekî boçî ev tişte dihokê xelkê bazirgana an tîmû serbazî hate wergirtin wekî dihok cihekê êminahiyê bûye. Cihekê êminahiyê wî her kesekê bêhêt û biçît zêrevaniya wan ew ê diya wan dikir bît dewroberê dihokê Bo nimûne bît zêreva yanî êminahî nebît. Belê Duhok bo nimûne wekî cihê êminahiyê bûye lewra Axşendoy paşayê Duhokê bû hindek bêjin çerxê duwê zayînî hindek bêjin çerxê çarê zayînî zalgehekî li kirê bêjin heta bêjin girê basê girê basê gir yanî gir basê bêjin zimanekê neyê kurdewarê ka çi ziman e yanî cihê wergirtina xîkê. Devera Duhokê bi şêwekê giştî bi devera Duhokê bi şêwekê giştî serbexweya xwe hebû. Wekî heta navbera wek leş ya serbe devereke serbexwe navbera du du împaratoriyeta împaratoriyeta Romanî Rojavayî împaratoriyeta Farisî Rojhelatî. Li vêrê bajêrê Duhokê heta me çendî jê derbêjin bêjin bajêrê Duhokê wî demî de serbexweya xwe hebû kesê hekim lê nedikir û ev her ev devere jî bû yanî her da împaratoriya Romanî bihên muhawilê ken kontrol siken da împaratoriyetî ya Farisî wê re kontrol muhawilet kir neşikan kontrol ser Duhokê kir. Heta nûke jî me taxekê her Duhokê bêne taxê Nûhedra. Nûhedra zimanê wekî. Belê Nuhedra. Nuhedra bêjin wekî dîv pertoka hatiye diyarkirin bi zimanekî baratir bêjin zimanê ekedî bûye bêjin Nuhedra yanî cihekî serbexwe el-menteqe temettu bil hala we cemal wel istiqlal cihekê serbexwe yanî ne bin hikmê Yunaniya yê Romaniya ne bin hikmê împaratoriyeta Farsî heta nika ew taxe yê mayê jî ev ke zimanê ekedî an zimanekê dî bîtir ramana Nuhedra yanî nû yanî nî Erda, hedra yanî erda. Erdekê nî, erdekê serbixwe kes hikmê lê nediket. Taybetî hezara êkê berî zayînê heta çend sed saleka jî heta wextê Axşendo jî hezara bo nimûne çerxê çarê zayînin dek bêjin jî her wesa berî zayînê. Heta nika jî belê eh berî zayînê. Em karin ana wisa bêjin em bêjin dihok Di do, du, hok, hok jî li ser giranbûnekê tê yan weznekê tê. Wezna, belê, bêjin? E, wezna, e. Baş. Dîroka, dîroka dihokê te got çerxa, çerxa. Gava tu dibê çerx, çerx ew bi xwe dem e. Yani sat, sat, ne, sat salî. Çerx defme sat salî, sat salî. Te got sala çara, te got a zayînê. Sala berî zayînê jî û piştî zayînê jî hezarayekê berî zayînê û heta me wekî jêderê tayîn û çend sed saleka hezarekê berî zayîn ne hema hevî û çend sed saleka piştî zayînê jî duhik devereka serbexwe bû. Çimku vê rê wekî dibêjin deverek bû wek heta bênê gotinê jêderê dîrokê te gotinê Nûhedra. Nûhedra erdekê nî erdekê nî erdekê bi xwe yanî yê azad yê serbexwe kes hukmî lê nediket neşiya. Nû erdî ev nû erdî nû erdî No erdî ana hîn taxekê ji taxa Dihokê yan berê taxek wê wilo hebû? Her kevin de, her kevin de taxekê kevin e, bêguman taxekê kevin e. Belê her kevin de navê Nûhedra bi heta nûke jêderê di ser bajarê Dihokê nivîsan bêjin Nûhedra ramana wê peyveka bo nomne ya kevin e, ramana wê nû nû Nûhedra nû yanî nî erda erdekê nî yanî serbexwe ne împaratoriyeta Romanî ne împaratoriyeta Farisî şiyan kontrolê ser bikin. Heta nûke ew taxeyê may Nûhedra û heta nûke gundê Şinduxa jî her ew nav yê li ser may. Baş e. Gelî temaşevana wek min ji mêvan xuya kir ana zê li ser Facebookê mixabin çênebû. Bamirinê heger gi telîfonek din li cem te hebe ya ser laptopê tu karibi têkeve Facebookê ji bo gi el ser Facebookê jî te bikim mêvanê xwe. Wê çêtir be ji bo kes nî hene li ser Facebookê nikarin derbasî ser YouTube bibin ê Facebookê jî heger hebe ha heger hebe li cem te ew laptop heye li cem te ez zanim kanî ka wek kêlîkek bi te re yê yek xulek tu karibi laptop deyne kêleka telîfonê û Facebook veke ji bo ez çêkim gelî temaşevana ji xwe li ser Facebookê va yê me Mistefa Derwîş spas ji te re bavê hin Dirîn spas ji we re em ser Facebookê ne lê mêvanê me ge ana ge karibin ser laptopê ji derbas zî bînim Facebook ji ber ku xuya ye nizanin gelek heb ser Facebookê têkevin YouTube min ji wer lînk nivîsandî bi xwe hûn karin derbas bin em bên ser dihokê ser heta mêvanê min were li gorî navê wê dibê du hok Me me got ji hev dûr e û kengî jî ji berî zayîna, ji berî zayînê yanî ji berî mîladê ye û ev gotina no erd e, ev ya ji mir bêtir tekez dike gotina erd, erd gotina erd gotinek kurdî ye, belkî yana tije kîr bêje wê bê we ew çawa bû? Ê na ewilo ye, erd gotinek kurdî ye, someriya bi cî tanîn, kalkanê kurda someriya bi cî tanîn, erd ji xwe her gurê ancû bêguman yanî somerî jî efwan somerî jî somerî jî heta nike nejatê someriya nehatiye diyarkirin heta nike nejatê someriya eslê someriya bi diristî nehatiye diyarkirin belê 75 sadê bêjin somerî kurd e gelek ji sadê boçî somerî kurd e bêjin ew li devera me devera Kurdistanê bi giştî jiyan yanî deverên çiyayî jiyan hemî deverê Kurdistanê ne bi tenê ya Duhokê an ne hemî dever deverê çiyayî li Kurdistanê dijiyan somerî Heta Somerî boçî bêjin heta 5000 sala berî zayînî Somerî li vêrê dijiyan. Kurdistanê bi deverên çiyayî dijiyan. Bêjin eger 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 hat eger hindek bêjin egerên cografî bûne. Cografî bûne bêrê Asur Celîdiye û serdemên yê cemedê bi ser dihatin gelek jê mirên an hijmara wan gelek zêde bû. Bû nimûne ewan ji diyan bêguman hezareta xwe şaristaniyet xwe ava kin ne ku bin befr û baranê. Ew jî çûne ser rîbarê Dîcle û hîcre kir, koç kir, dir kir, çûne ser rîbarê Dîcle û Firatê li wêrê şaristaniyeta xwe ava kir. Û heta nûke jî hindek gelek peyvêt heyn, bi gelek peyvêt heyn, yanî yê wek hev navbera zimanê kurdî û zimanê somerî. Û heta nûke jî me li devera Behedînanê hey Kurdistana. Bo nimûne li Bakurê Kurdistanê jî tayîn. Wekî peyva ur. Ur ramana wê yanî cih, mistewtin, mewqeek wekî paytextekî Someriya têtin ur. Heta nika me gundekî heye gundê ure ser sinûrî her wisa ur Ormanê, Orme Dawidiyê, Ore, her wisa Urfe, Urmiye, gelek navê Kurdewariyê ten peyva Ura pê ve her her cihekê Kurdistanê bîtin. Ur bêjin ev peyveka bû nimûne ya zimanê Somerî û Kurdî ye, peyveka wekî cih bineciha wekî paytexteke bingehekê wan a. Lewra Somerî jî Bêguman berî biçin gelek jê der dibêjin hemî jî der ser wê çendê dopat dikin ku Somerî li Kurdistanê dijiyan. Ne her deverê çiyayî gotî deverê çiyayî ne ku dê Kurdistan muhim deverê çiyayî behsê deverê me bûne her her cihekê Kurdistanê her çar parça paşê me got bît bêjin zorbey jê der dibêjin egerê Asur Celîdî an serdemê befr û barînê ser dihatin her gelek bêjin jimara wan gelek mirîn jî Ket wî de bide ne wekî celîd yanî serdemê cemedê wî serdem ne wekî me wê hêşt wekî bêjin gelek mastir bûn û bi salaha vedikêşan. Lewra neçar bûn çûne başûrî, başûrî jî bêguman şaristaniyeta xwe ava kir û Somerî bêguman ya berniya se ku dibêjin destpêka zanînê ye û destpêka nivîsînê ye û şaristaniyetê ye û gelek bêjin Somerî jî bêguman kurd in. Belê. Bijî ji te re. Ez jî ez jî wisa dibêjim, dîrok jî wisa dibêje, gotinê me û ê wan jî wek hev in gelek gotin in. Te te karîbû laptopek anîba yan na ji bo xatirê em ser Facebookê jî derkevin? Çê nabe? Na çê ez dê mihawile kem, ez dê hewl dam, hewl dam. Ew min nefrê kirî, hewl dam. Hewldanê ez ê ji te ez ê ji te silavên temaşevana bixwînim ka tu tu hewldana xwe bike. Osman Ebdulbaqî dibê êvar baş nerîn û nerîn dibê çi ez û tu dibêji silav û rêz. Dîsa dibê şev baş bo we Siûd Kolo dibê silav li te û mêvanê te yê hêja Dihoka Rengîn Sirîn Kolo şev baş Um Arjîn êvar baş Besam Eyo êvar baş Luqman El Elî Mesa El Xeyr Mamosta Elî we li dayfike El Muhterem Mehmûd Kolo Mesa El Xeyr lekum cemî'en Nerîn dibê çi dibê çerx hezar sale ne sed sale ew dibêji çerx gotina çerx dibê hezar dibêje hezar sale te got sed sale ne? Ê, belê. Dîv, dîv jêder e, yanî dîv pertûk e. Pertûka mêjûyê hey dê amaje pê te dikete sed sal. Pertûka hey ya mêjûyê dikete hezar sal. Ew dîv mêjûnivîs e, ew nabîte arîşe. Dê wekî belê belê bû nimûne yanî ke dihûk eger em bên sada berî zayînî çend sed saleka berî zayînî çend sed saleka piştî zanî azadiya xwe hebûye. Tinê merema min ev e di vê gotinê de ev e bûye. Belê, belê. Hesen Kobanê dibêje êvar Êvar baş mamoste ji te û mêvanê te re Yûsif Şêxê silav û rêz mamoste we li deyfîk el kerîm Luqman el Elî tehiyet hub we teqdîr li deyfik Mol Ercan silav û rêz silav û rêz ji we hemûa re gelî temaşevana çi êl me gudarî dikin li ser youtubê çi li ser facebookê facebook ez tenê xuya dibim ew gerek mêvanê min ji bo ez bînim facebookê jî Ew li kêleka telîfonê laptopê jî dîne hinkî pirsgirêk hebû bi rastî ji bo wilo em ka çarîkê dereng man. Heger karibi wê laptop bîne em ê Facebookê jî dibiaxivin lê Facebookê wa min ji wer lînk danî hûn karin ji Facebookê bên YouTubeê ne gelekî zehmet e min ji wer wan her yek komentek nivîsandiye telîqek min jê re nivîsandiye. Em ê ana bên ser sînorê Duhokê wilo bi kurtayî tê ji me re bêj. Sînorê Duhokê piştî me navê nas kir. Rewşa wê çilo bû? Sînorê Duhokê dayî. Coğrafya Duhokê bêguman coğrafya Duhokê wek sinûrê wê wek destpêkê me gotî sinûrekê cografiyê stratejî heta nûke jî Duhok wekî cihekê stratejî bazirganî dihête niyasîn. Ji ber cihê wê cografî wekî me got başûrê Duhokê bêjin Mîsil e bajarê Mîsilê ye û dibêjin ser Iraqê ve ye bajarê Mîsilê ve ye. Bêguman bajarê Hewlêrê dikevîte Rojavayê Rojhelatê Başûrê efû bajarê Hewlêrê. Her wisa pişt Colemêrgê û Şernexê ew dikevîte pişt Berwarê dikevîte Bakurê Duhokê. Her wisa rexê Sûriyê ve rexê bo nimûne Amûdê û Dêrkê ew dikevîte Rojavayê Duhokê. Ev veke sinorê dewletiyê Duhokê, sinorê dewletî. Duhokê bêguman çend qezayeka pêk têtin. Qeza wekî senterê Duhokê bêne qeza Duhokê, qeza Amêdiyê dikevîte Bakurê, qeza bo nimûne ya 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 ewî diye ya Akirê dikevîte Rojhelatê, qeza Sêmêlê, qeza Berdereşê, qeza Zaxo. Ev ê qeza ev hemî vê dîmahîkê jî Batîfa jî bêguman ya bûye qeza. Ev hemî qeza ser parêzgeha Duhokê bin. Bêguman her qezayekê jî nahiyet xwe yê ten û her nahiyekê jî bêguman. Gundê xwe yê te. Dihok wek şilayê coğrafya bêguman wekî wekî her deverek hatiye Kurdistan bêguman zivistanê wekî befr û barîne û payîzê jî bêguman lê biharê bihareka geleka xweş e bihara geleka xweş e havînê jî bêguman havîn biçek germatiye belê germatiye dihokê bêguman ne wisa germ e jî yanî xelk neşin derkevin belkû xelk baritir êvariya derkevin û yanî seqayê dihokê bi dîtina min yê xweş e û can e û di gonçê tin gel xelkê dihokê û xelkê dihokê bêguman gel vî seqayê jiyana xwe diborînin. Belê. Gelekî baş. Wilo pir baş e. Em karin bêjin dîroka Duhokê ji dema ku gund bû rabû parêzgeh. Belê. Duhok bêguman her cihekî her cihekî wekî dibêjin ya ji biçikî dest pê kirî heta mezin bûye. Çi paytext bî, çi bajêr bî, çi bî. Duhok bêguman wekî dîv jê derê dîrokî, dîv jê derê dîrokî Wek me gotî bêguman her ji dûkî ya ji gundekî dest pê kir. Heta wek me gotî êk ji wan romana navê navê Duhokê romana wê çi ye ku de ok yanî gundek qerya sexîr e gundekê biçîk. Duhok bêguman heta sala 1850yê gund bûye. 1850yê zayînî Duhok bû nahiye. Serdemê Osmaniya 1850yê zayînî Duhok bû nahiye. Piştî hingê 23 sala 1873yê Duhok bû qeza. Piştî hingê 1969 27 5 1969 Duhok bû parêzgeh. Ev e 69 were heta nûke Duhok bûye parêzgeh. 27 5. Belê. Duhok bêguman her kevin de ekîd bêguman kevin de xelk hejmara wan kêmtir bûye nûke hejmara wan ya zêdetir bûye û Duhok ya pêşkeftî şilayê her tiştekî ve şilayê Bo nimûne aborî vebît, bazirganî vebîtin, zanistî vebîtin, şilayê her cihekî dihuk ya pêşkeftî û ji paqijiyê vebîtin, avedankirinê bî dihuk geleka pêş wekî dihuka caran beran nemaye. Her wesa şilayekî dî ve jî yanî pêkvejiyan dihukê bêguman ew pêkvejiyana li dihukê hey bîtil hemî gelek ciha hebîtin belê dihukê êkî ji wan ciha ye ku yê gelekî berniyaz Ne bi tenê di nav Duhokê de sen bo giştî parêzgeha Duhokê de pêkve jiyaneke ayînî gelek e yanî birêd Êzidî û Mesîhî û Bisilman û bêguman kevin de cihî jî li vêrê hebûyne yanî her wesa kevin de bêjin serdem zeredeştî jî li vêrê hebûyne hemî wekî dibêjin kesê kar tê kirin kesê nedikir kesê îzraca kes hemî heta nû kes jî wekî birayînî pêkve çin çil dewaîra bî çil mehelê bî çil kîve bî de heta pêkhatina neteweyî jî yanî bo nimûne Her kesek bihêtin yê Kurd bîtin, ji kîj parça Kurdistanê bihêtin, Kurd Duhokê akincî bîtin, jiyana xwe wekî bira ne gel xelkê Duhokê diborî nîtir jî. Heta dibît gelek Ereb jî hebin an kesekî ne yê Kurd bî, Ereb bî, Tirk bî, Furs bî bihêtin. Bo nimûne ew şêtin yê wekî dibêjin jiyana xwe bi azadane gel xelkê Duhokê diborîn, Duhok yan wekî dibêjin Cihekê pêkve jiyanê gelekê nimûne ye bo hindê. Yekî ji wan belge ku dihok cihê pêkve jiyanê heta nûke navekî ser dihokê heye bêne Badînan. Badînan. Badînan yani devera dihokê hemiyê. Bo çi bêne Badînan? Badînan wek dîv jê derên mêjûyî dibêjin. Badînan ba Hediqet el Edyan, Hediqet el Baxçê Ayînan, Baxçê Ayînan. Hindek dibî Baxçê Ayînan. Bo çi Baxçê Ayînan? Yani pê ayîn çi ayîn vêrê hebûyne da hêl vêrê qesta vêrê ken û jîn û rê û resmê xwe yê ayînî perestgehê xwe an mizgeft bît an ya laliş bît an ya dêr bîtin an kirîşte bît da li vêrê bo nimûne da li Duhokê jiyana xwe borîn û kesê îzaca kesê nedikir heta nû ke ev navê ser Duhokê bêne Badînan. Badînan hindek bêjin gelek edyan, hindek bêjin baxçê diyan ayînan, hindek bêjin hedîqet her çawa bîtin yanî pêk ve jiyana ayîna li Duhokê heta nû ke jiya berdewam e. Heta nû ke bêguman heta nû ke perestgehê Zeredeştî yê mayîn Duhokê kevin de. Heta nû ke bît hindek cihê em zanin pên kinîştê cihî ya yê mayîn cihî berî 60 70 sala ji Duhokê çûbûn. Her wesa birêt Mesîhî heta nû ke yêtman, her wesa birêt Êzdî heta nû ke heta Bisilman heta nû ke yêtman. Her kesek bîtin muhîm xelkê Duhokê bûna min nasek ka çi ayîn e, çi eşîret e, çi binemal e muhîm kesekê baş bî camêr bîtin û jiyana xwe diborîtin. Dîtina min yanî Duhokê bo hindê gelek geleka yekî dibêjin nimûne ye ji baj êke ji bajêrê Kurdistanê bo vî terzê. Belê. Demek wek bexçakê yek hemû gul tê de hene em karin lo bêjin. Yanî Duhok ew bi xwe bajarek Kurdî Kurdistanî ye lê miletê din em karin bên Siryan lê hene, Siryan jî lê hene. Belê, belê. Siryan lê hene belê. Ji birayt Mesîhî bo nimûne gelek yanî Siryanî ne, Kildanî ne, Aşûrî ne, Asurî ne ew wekî ew ji me çi zan ka çend bo nimûne çend tane ka çawa ne. Ew bît yanî her bisilman jî bît şîe jî hebin bît ekî nisba sinna geleke bitire be heta bît bo nimûne Kurdeke şîe bo nimûne ji cihekê dî bihêt bihêta dihokê yanî azad e çi kesî îz'aca wî nake ew jî îz'aca kesî nake normal e. Her kesekê yanî kesî dihokê kesî îz'aca kesî çilayê ayînî ve her kesekê azad e û têkeliya civakî jî geleka berdewam e bêguman na sehketê ke tu çi diyanetê an çemayî camêrê xweşmirov bîtin ev e bonê têra hindê heye ku jiyana xwe gelhê êkdo borînin. Belê. Gelekî baş e. Wilo pir pir baş û pir xweş xweş lê em bên hemû me nas kir anha vî ha wî me li ser em li ser navê Dihokê te axivî, tu li ser sînorê wê axivî, tu dîroka wê jî ji xwe te got, te got miletê lê dijîn jî ji xwe Kurd in lê file jî hene, em dibên hûn dibên Mesîhî yan file, file çi Siryan bi çi Aşûr bi çi netewnî din bi ew jî hene ev in tenê ne. Belê hemî yanî hemî netewnî din netewnî din Na na wek netewe Kurd Kurd eger malek bo min erebek bihête vêrê normal yanî jiyana xwe adî borînîtin. Heta kesekê xêr ne Kurd bî jî bihête vêrê jiyana xwe normal borînîtin dergehê bo min dergehê veke muhîm kesekê yê camêr bît xweşmirov bît bê arîşe bîtin. Babet ev e yanî dihok cihekê pêkve jiyana eşîrete Dihok dev tenê dihok ez dibêjim ber bingehê dihokê bo devera Badînan şêwekê giştî lew ê muhîm kesê pêkve jiyana neteweya hey, pêkve jiyana hûz û binemala hey, pêkve jiyana ayîniya hey. Heta bo min hemî hûz û binemalê dihokê xizmanî gelekê ku duya hey û pêkve şol ken û pêkve her sehke mehelekê herêkê bo nimûne yek êkê bi herêkê eşîretekê bo nimûne her çendî ayîna ne mehelekê de dijîn û rêwresmê xweşî bit nexweşî bit eyb bit tazî bit dawet bit çi bit pişikdariya êko dikin harîkariya êko dikin bo vê çendê yanî bajêrê Duhokê gelek bê texsîr e bo hindê bi harîkariya êko dune na sehkenê ka ve çi diyanet e çi eşîret e çi bi muhîm camêrê bî xweşmirov bît Duhok heta nûke dikevin de û heta nûke baxçê ayîna bûye baxçê bo nimûne baxçê diyaneta bûye hemî diyanet qesta Duhokê dike pênc gotin pênc diyanet diyaneta Zeredeştî û cihî Mesîhî, Êzidî û Bisilman. Bo nimûne her diyaneke bêguman dibêjin tayet xwe hene. Bo nimûne dibêjin Bisilmana Şîa û Sinê dixwe min kayê diyanet dî jî aş me çêtir zan ka wan çend tayet xwe hene. Bêguman ewan jî her jiyana xwe li Duhokê diborandin û dibê arîşe û heta nûke jî ev tişte yê berdewam e parêzgeha Duhokê. Pir pilo gelekî baş e, pir baş a gelî temaşevana ayîn bi xwe ayîn bi zimanê erebî jê re dibên îtîqad, îtîqad îman e wek anha mêvanê min got ji bo ku hûn zanibin ê ki berê nebihîstibe. Anha dêmek me li ser em li ser olê li hundirê Dihokê jî axivîn te Tu li ser zerdeştiya û cihûa jî te got hebûn ana hene ev her du ol. Em nas dikin fileh ana hene, Silman hene, Silman çi şia sünne? Belê. Zerdeştî sünne sünne barabtir. Na şia nîne barabtir sünne ne. Heke dinya êkê şia bêtin ji cihekê dî kurdekê şia bêjim normal e. Dergê yani dergê bajêrê dokê vekiriye bo her kesekî bîtin. Belê dok sünne ne hemî yani bajêrekê sünnî ye. Kurd û bisilmanê sünne ne. Zerdeştî cihûlê hene hîn manî yan nemane? Ne ne cihî nemayne. Cihê dîmayîka sala 1040 de heta 48 tê wextê damezrandina dewleta Îsraîlê cihî heta 52 48 heta cihî nemayne. Hemî çûne Îsraîlê. Hemî çûne Îsraîlê. Heta nûke jî yanî me cihê te jî cihê te jî bît me hindek cihe bêne vêrê kenişta cuhiya kenişta cuhiya li kîrê hebû bo nimûne li Amêdî hebûye li senterê Amêdî hebûye bo nimûne cihî li gelek ciha hebûne gundê Kurdistanê wek rûne li gundê me bi xwe hebûye li Bamernê bo nimûne li Sersinkê hebûye li Eredina hebûye nav Amêdî hebûye nav Nêrwe û Rêkan hebûye li Berwariya Bêtenwîrê hebûye li Doskiya li Sindorê hebûye herwesa li Şindoxa jî hebûye. Û heta nûke jî hindek cih hene bêjin ev e muxberên ciyan e. Û heta nûke jî gelek car em gurê dibîn cihî ji Îsraîlê ew cihiyê dikevin ew ê kurdewarê ji Îsraîlê heta nûke tên seredana Kurdistanê jî dikin car û bara ne hemî gava car û bara seredana Kurdistanê dikin ew ê dan emir belku eyalêt wan jî wekî me kurdî tax bin yanî kurdiya xwe ji bîr nekiriye û seredana van ciha dikin bêjin ev em vêrê dijiyayîn ev qesadan emra dikin bêne bo nimûne heval hevalêt hevalêt wan bûn heta nike jîn û jiyara xwe yanî ya li bîrê mayê ka kîrê bûn jiya û heta nike bêguman. Cihî yanî wekî dibêjin tiştê gelek tiştê wana yêt mayîn û taybetî jiyana cihî wekî dikevin de jiyaneke asayî bû li gel bisilmana. Yanî mafê wan hebû çine medreseyê hebû çika yanî bê bê cidahî bê ferq û cidahî bûn gel her neteweyeke her ayîneke dî li nav parêzgeha Duhokê. Her wisa Zeredeştî jî bêguman belê Zeredeştî bêguman ayînê Zeredeştî hezara yekê berî zayînê hebûye li Duhokê wek me gotî Zeredeştî împaratoriyeta Farisî vedigirê de heta nika me perestgehê te hîn Zeredeştî ya wek hindek cih bo nimûne şikefta Çaristîn evel geliyê Duhokê bêjin şikefta Çaristîn baratir mêjinivês şînwarnas dibêjin şikefteka Zeredeştiyan e heta nika wekî rêveberiya şînwaran jî bêguman Vekolîn anku tenqîbat yê erdê wêrê yê vekolay berî nêzîkî deh saleka û gelek cih û ataşge anku cihê helkirina agirî şikefta çaristîn yê dîtîn û li wêrê heta nika baribtir jê derbêjin wêrê cihê perestgeheka zeredeştiyan e. Belê gelek cihê dî ji me yê tayîn bo nimûne nav senterê Amêdiyê bêjin heta bêne kora serî çi bêjin ew jî bêguman perestgeheka zeredeştiya bûne. Heta bêjin bo nimûne Akirê jî Akirê bêjin zeredeşt keyekî ji bo çûna bêjin zeredeşt yanî zeredeşt bi xwe kesayetiyê xwe seredana Akirê kiribû û wê kele Akirê bibû mêvan bêjin sê şev û sê roja ka çend çend wextî çend roja agir hel kir bi xatira zeredeştî û şingê were bêne Akirê agir. Eve bû çûn in û gelek qeza yanî cihê dî jî tên her qez parêzgeha Duhokê belê bît bi seraheten bît yanî def mel Bamernê jî bûne wine dibêjin şikefta Cemal êkê ji parêzgehê Zeredeştî ne ve bû çûn e. Belê gelek cihê belê wek têr û teselî wek tenqîbat vekurînê şînwarî têr û teselî li hemî cihên parêzgeha Duhokê nehatîne kirin heke bêguman da baştir parêzgeha Duhokê heyne Da dîroka wê û ka çi ayîn lê bûne, ka çi hoz û binemal, ka kevnatiya wê, ka çawa bûye da pitir hête diyarkirin. Ola jî axivîn li Duhokê. Êlên li Duhokê çi rewşa wan in? Yanî hin êl in yan gelek êl in? Êl yan eşîret? Duhok bêguman yanî ya pêkhatî her cihekî gelek eşîret. Ev eşîrete jî bêguman em yekî bêjin gelek kevn in jî. Wekî dîroka her eşîretekê bi diristahî bo nimûne ez dîf neçûme ku çimku ew wekî dîf mirov bêjî tên îla mirov baş baş lê bigerîtin wext pê divê sal pê divê. Belê Duhok hejmareke gelek eşîreta parêzgeha Duhok giştî bo nimûne Dûskiyê teyn, Berwariyê teyn, Mizîriyê teyn, Bo nimûne Silêvaneyê teyn, Goyiyê teyn, Nêrwe û Rêkan, bo nimûne hindek Zêbariyê teyn, Barzaniyê teyn, her muhîm nav kîrê de nav hindek nav parêzgeha Duhokê de. Bît ez gelek eşîret bîra min nehêtin an hin ku hejmara wan gelek in. Bîtin weke daxwaz lêborîn ki bo her kesekî ku ez binemalaya eşîreta wî ji bîr kem lê hejmara wan bo nimûne eşîreta gelek in û ev eşîrete jî bêguman hemî wekî birayê ne pêk vedijîn, wekî birayê ne pêk vedijîn, bê arîşe ne û her kesek pişte cihekî an şolekî an daîrekê ew ê pisyarê jê nakin tu çi eşîretî an tu yê ji kî ji gundî ebed hema kesekê camêr bît xweşmirov bîtin eve tinê eve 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 bes hevalîniya wî an têkeliya wî tinê eve divêtin. Heke dihok wekî pê gelek hemî hemî bo nimûne hemî eşîret û binemalê dihokê hem ya xizmaniyeka wekî bêjin ya bi hêz ya hey ya bi xizm şûlekê pêk ve ya bi hêz ya hey. Kes yanî hemî eşîret bo nimûne wekî bira ne wekî xişk û bira ne xizmanî bît pêk ve ne bo nimûne mehel taxekê bît mehelekê bît pêk ve ne bo nimûne li daîrekê bît pêk ve şûlekê bît pêk ve ne avedankirina dihokê pêk ve ne muhîm Dihuk bo hindê gelek gelek wekî dibêjin ya hêz e û ya berkeftî ye û ya xweş e bo pêkvejiyana eşîretanî jî gelek yol. Ne tu zanî wekî dihuk bo nimûne yanî her kesek bîtin nûke min jî pê çê bît bo ne dîf şiyane dê bi xwe çê cihekê siruştî mezre xanekê ava ket nav bîstankekî bo xwe çê ket wekî bo nimûne wext wekî bîte pêşembek pêşemb û xutbe dî mohîka hefteyan havînê seredana wî cihî diketin xwe wekî seyraneka xêzanî dibetin ne weko Her kesek mukemmil jî bê bêguman mukemmil jî ez ê Bamernê me min jî xaniyekî hey bîstanekî hey li Bamernê pêşan bi xutba ez çime wêrê. Ev her kesek yanî di jiyana her kesekî vê di jiyana xwe xweş ketin dîmahîka hefteyê an dîmahîka heyvê an bo nimûne havînê de wekî bo nimûne ji dewamê dîr bî ji dewamê piştî dewam xilas bî piştî şûlê xilas bîtin kenef pîçekê çîte cihekî siruştî bi xwe cihekî bikirîtin an cihê wî yê babkalê bîtin gundê wî bîtin. Bi xwe xanîkekî li wê re ava ket nav pîstankê xwe û wekî seyraneka xêzanî du sê şeveka min te li wê re bihête ve zivrî te Duhokê. Ev tişte bêguman ne tenê yanî li hemî her kesekî divêt cihekê siruştî bîtin wekî seyranekê bi çîto bihête ve. Ê baş te wilo got şînwarên şînwarên Duhokê. Em bên şînwarê Duhokê yan kevinwarên Duhokê yan entîkên Duhokê yan atharê Duhokê. Belê. Ge em bixwazin nas bikin çi ber bêjin? Belê. Duhok bêguman hizaraha şînwar e li Duhokê yani hizaraha. Belê wekî bêjin ew şînwar hindek şînwar baş diyar in û hindek bêguman heke ez navê şînwar hindek şînwaran ne ez daxwaza lêborîniyê dikim eger em seh kenê em dê nav senterê bajarê Duhokê bi kurtî bêjîn. Şikefta çaristên me amaje pê kir bêgum bê ya ya kê zivrîtin bo bo nimûne zivrin ya Zeredeştî ya bi hezarekê berî zayînê. Şikefta her wesa şikefta Helameta û girê Maltayê hem her du yekên yê bêjin zorbey dibêjin yê dewleta Aşûrî ne Senharî bîne. Her wesa nîveka Duhokê kel hebûye kelha bêjin ya mêrê Behdînan bûye nîveka Duhokê nav senterê bajêr nîveka sîka Duhokê dikevte nîveka sîka Duhokê Li hindavê rêbarê Duhokê kevin, şînwarê tu heta min ke diyar bêjin kel hew, kelha Duhokê. Dan emir dibêjin, bîra me têtin ku piştî kelhê bîra me têt eve xan bû. Xan bû yanî wekî hotêleka biçik bûye, xaneka li Duhokê bûye. Eve ke nav bajarê Duhokê em geleke dî nabêjin. Eger biçîne Zaxo bêguman pira delal şemiya berniyastir e. Pira delal dîroka wê bêguman heta nika bi diristayî nehatiye zanîn, hindek bêjin ya Romaniyan e, hindek bêjin ya Fursiyan e, her wiha çawa bît dîrokeka berî zayîn e. Pira delal geleka berniyas e. Her wisa qişla, qişla Zaxo bêguman qişleka Osmanî ye heta nû keya may, hinda firîbarê xwe bîrî. Her wisa gumbeta Mîr Elî, mîrekî mêrnişîna vedibîne heta nû ke nav Zaxo ya may. Eger biçîne bo nimûne Amêdiyê. Gela Amêdiyê gelek şînwarê may. Wekî bo nimûne dergehê Amêdiyê ew heta nû ke şînwarê wê may, dîroka berî zayînî zivrîtin. Her wisa guristana Mîra, mîrê Amêdiyê heta nû ke yêt may. Her wisa du gumbet, gumbeta Rewşen Xan û gumbeteka dî ye ya Dîmayîk Siltanê Amêdiyê, navê Mîr Mîr Îsmaîl Paşa bûye. Her her wisa Kore Serî wek me gotiye Zeredestiya, Medresa Qubahan ew ew zanîngehek bûye ne qutabxane bûye. Zanîngeheka Amêdiyê bûye. Heta nûke tekiya Bamernê, tekiyeka ayînê bûye, kevn bû li Bamernê. Heta û her wisa devera Barzan de tekiya Barzan ya may. Eger biçîne Akirê wek me got gelha Akirê heta nû ke wekî bêjin ya may û wekî ev xwe çûyî jî min gelek cara sere dana kirî şînwarê wê wekî derec kirin heta çine serî û her wisa du jûrê êt nav ra may ê jûrek li binî hindek bêjin zîndan bû yên di jûrek jî kal serî heta nû ke şînwarê may. Bêguman her wisa li qeza berdere jî li wêrê ev xwe çûn jî girekê gelekê mezin bêne girê kukmêla ew gir bû wekî şerê du împaratoriyetên mezin şerê împaratoriyeta Roma Yunanî bûye û ya Farisî wekî Iskenderê Meqdonî Iskenderê Meqdonî di vê re hat bû Iskender Meqdonî li kirê şerê Kokmêla împaratoriyeta Roma Farisî ji Îranê hatin û li Kokmêla li devera Şêxan li qeza Berdereş Li wê rê lê ketin, bona wan her sinirê wan leşkerê wan keftine yek, bijin Iskenderê Meqdonî her çend hejmara leşkerê wî kêmtir bûn, belê her çavî ew serkeft û şiya biçîte Babilê de û şiya biçîte Hemedanê de û Ekbetan û hemî bajêrên Farisê, împaratorê Farisê her wisa iş nav bir. Iskenderê Meqdonî yanî li wê rê nîveka parêzgeha Duhokê yanî nav sinirê parêzgeha Duhokê Çi bû yanî du du împaratoriyetek çû împaratoriyetek ava bû. Bûn wekî dibêjin wek destpêkê me ku Duhok cihekê nêbûye Duhok tenê serbexweya xwe bû hezara yekê berî zanî çend sed saleke. Şilekê dî ve wekî heta nuke her wisa Sêmêlê ji girê Sêmêlê gelekê berniyas e. Her wisa li Basitkê girê Basitkê Şînwarê gelekê berniyas e. Bo pitir pê zanîn yanî ez hez dikim vê vê pêzaniyê bidem. Her wisa Zeynefon, Zeynefon serkirdekê Yunanî bûye. Zeynefon serkirdekê û mêjûnivîsekê Yunanî bûye. Wextê wextê împaratoriyeta Farisî gelek berfireh bû. Wextê heta li Yunanê jî hekim kir. Wî demî de paşayê împaratoriyeta Farisî emrê Xwedê kir, du kur mabûn. Kurekê kurekî li Kîrê bû, kurekî li Yunanê bû, kurekî li Babilê bû. Her çavî her du kur lê ketin sera hikmî. Ew kurê bona min ew ê li Bab ew ê li Yunanê 14000 leşkera Zeynefûn cêgirê wî bû û min nivîser bû. Cêgirê wî bû 14000 leşkera hatine Babilê Sûriyê re yani Kurdistana Rojava hatine Babilê û şer kete xisaret bûn yani 4000 leşkerî wî kuştin. Wextê zivrîn Serokê wan mirî Zeynefûn serkirdayetiya wan 10,000 kesan kir. Zeynefûn ser kes ser ket got em vê carê Kurdistana Rojava Sûriyê re naçîn dê li vê rê re Bakurê çin devera gotine Bakurê devera me devera Duhokê. Wextê hatin bêjin geştine Sêmêlê. Wextê li Sêmêlê roj heta Sêmêlê naveke kurdewariye bêjin Sêmêl yanî sêrêk, sêmil çinê anku sêcih çinê. Wextê digihêye devera Sêmêlê sehyetê sê girin bo nimûne yanî sê rêk, sê rêka êk bo nimûne ya geliyê Zaxo ya û geliyê Qeşa Firteha ya û geliyê Nuketbênê Seda Dihokê. Zeynefot neyê Şehreza bû gote endazyarê dixwe herin lê biger ka kîş rêk ji xwe re nêzîktir e biçîne kîrê biçîne Yûnanê. Endazyarê wan piştî seh kiriye rojeke di roja gote geliyê Zaxo ji xwe re nêzîktir e. Wextê hatîn Zeynefon hatiye gelê Zaxo bi 10,000 leşker e sehketê miletekê li wêrê dijîtin nezanî ev e kî ne. Hemo Zeynep û mileteke ji roj ê jiyana xwe bi rojane adî dibene serî. Yanî bo nimûne zalame bûne nav bîstanê xwe an cehileke bo nimûne kureke li ber pazê xwe an jikê balava xwe diket ya ya jinkeka diye bo nimûne ya zadî çi diket. Muhim her çawa bîtin rojeka sirûstiye. Zeynep Xûnî 14 10,000 leşker bi ser da girtin û hindî girtin û mal û milkê wan û Muhim dest xwe veyran. Piştî hinkê zalamêt ewêd man kar dixuya çûne serê her du gira. Her du girêt ewêd nûke geliyê zaxa û rêka wextekê rêkeka teng bûye asê re bû. Nûke bû nimre bûye nefeqe. Wî gelî re leşkerê kardoxî bêguman adî bûn yani çi çekê mezin jî nebû. Wext gotî wextê leşkerê Zeynofun tit an dê bijîn an êxsîret me bidef me bû nimûne mal û milkêt me bidef te. Muhim bû şer wextê leşkerê Zeynofun wext gelî re teng re çû hêriş kirê. Hêriş kirê kê leşkerê Zeynefonê yanî Kurd xwe hêriş kire Zeynefonê wana û şiyan kontrol ser bikin û çekekê wekî bêjin sade Zeynefon bêjin ev e miletek bûn cisim bûn quwet bûn cesaret bûn yanî hêzeke mezin hebû û leş çekê wan çekekê bas yanî wekî bidin yê sade yê sade bûn nimûne dar û ber bûn û bêjin kelexê wan gelekê mezin bû û hêzeke geleke mezin û em em hemî bi hêz û leşkerê xwe çûn ew di rojeke xafletî û adî bûn sade ew şiyane û gelek ji me kuştin dîmayekê Zeynefon neçar bîtin êxsîrê wan dete vê heta dibêjin hejmara wan 10,000 bûn het gelek dibêjin 1000 kes tinê lê han dek dibêjin 500 kes tinê lê han her çawa bîtir Kurduxiya û Zeynefon kefna rê kefnamekê Zeynefonî mal û milkê wan êxsîrê wan dane Kurduxiya û Kurduxiya gote Zeynefon vê re here Çi Yûnanê wextê çûye Yûnanê, Zeynefonî pirtûkek çêkir gotinê Enabasîs bi zimanê Yûnanî. Enabasîs zimanê Kurdî serkeftin. Erebî Siûd yanî serkeftina wî ji Babilê heta çûye Yûnanê rêka serkeftinê jê helî her cihekê çûyê rastî û cihekî sernivîsê. Wextê gehiştiye Kurduxiyê 401 berî zayînê yanî 401 bêjin eslê Kurda ev Kurduxiye ne li dev dev ku bêjin li Zaxo heta Cizîrê yanî ne bi tenê li Zaxo Zaxo geliyê Zaxo heta Cizîrê vê deverê hemiya dijiyan bêjin miletek bûn miletekî bi cesaret bûn yê bi hêz bûn û yê wekî bêjin yê bi mêr bûn û bi cism û kelex bûn heta behsê cilûbergê wan ke bi cilûbergê sade bûn heta xwarinê wan xwarinê giyayê siruştî bûn heta behsê xanî bêjin xanî wekî kox bûn wekî zinc bûn anku banî bûn û mine garîte û hêsîr bûne û li binê teriyê yani bêjin miletek bûn yê sade bûn yê hêz û şiyan bûn û bi cism û quwet bûn. Zeynefon ecêb girtî behsê vî miletê dike dibêjin eslê Kurda a ev e 401 berî zayînê. Belê ev e du rêdanê digil devera Behdînan yanî li Duhokê Iskenderê Meqdonî hat û bo nimûne û Zeynefon jî li vêrê derbas bû. Ev e bêguman ev e cografiya bajêrê Duhokê şilayê dîrokî ve bo me diyar dike. Belê. Baş e pirtûkek te pirtûkek te heye li ser Duhokê li ser mêjoya Duhokê yan dîroka Duhokê. Dîrok her du ke dîroka Duhokê û mêjoya Duhokê. Belê kengî te çap kiriye? Dengê te dengê te hat girtin? Dengê te hat girtin? Belê. A efo ê belê bibore. Duhok akî ew sala rastî ew sala 2006ê bû wextê min ew behsê min ê vekulîna min a mêjûyê bû yanî wext ez wî demî de ez qutabî bûm qutabiyê çarê zankoyê zankoya Salaheddîn bajêrê Hewlêrê paytextê Kurdistanê ez wî demî de ez 2006ê bû ê wekî mêjûnivê yanî mamostayê min ê di zanîngehê gotî her kesek bi xwe yê azad e bi xwe behsekî vekulînekê jê girîte rastî min jî gotim got ez xelkê Dihukê me û hez Dihukê dikim ez ê ser bajêrê xwe nivîsim gotî bila yanî destxweşiyê li mamostayê xwe yê zanîngehê razî bûn min jî ev pirtûke çi kir 2006 yanî ke wek behs vekulîna min a derçûnê lê piştî piştî rastî piştî gelek sala yanî piştî Nêzîkî neh sala 2015 me ew pirtûk çi kir me ew pirtûk kire yanî ew behsê vekulînê min kire ew êdî min kire kitêb. Her wisa kitêbek bo nimûne ya biçîk e, belê her çawa bîtin dîv şiyanê xwe min jî wekî dibêjin ê ê min jî min jî min jî şiyan min jî ewê dî înan bo nimûne min şiyanê xwe înan û dest ev pirtûkê deng veda bêguman Ev ê partokê deng ve dal bajêrê Duhokê û het wasa min ke bûye jêderekê serekî jî ku her kesek ser bajêrê Duhokê binivîsîtin jî. Û bêguman ez ê berdewam ser pertoka duwê ser bajêrê Duhokê, taybetî şilayê bêguman şînwaran ve. Heke navê Duhokê hindî ji me hatî min pê zanîn înan ji navê Duhokê hindî hindî ji me hatîn. Lê wekî keşilayê şînwaran ve min divêt pitir kevnatiya bajêrê Duhokê deme diyar kirin. Belê. Gelekî baş spas ji te re xwe li ser vê xebatê tiştekî gelekî xweş e, tiştekî gelekî baş e. Ben ez dixwazim tu tu li ser xizmet xizmetgozarî li Duhokê yan torîzm yan tê çi çi ji me re bêje. Ji ber ku ez televîzyonê dibînim gelekî xweş e. Min bi xwe min Duhok nedîtî Kurdistana Başûr nedîtî. Duhok bêguman destpêkê min gotî Duhok Ne wek Duhoka bo nomina salên notad bûye, salên heştêa bûye. Bêguman Duhok geleka pêşkeftî çi taybetî bo nomina em şên bêjin piştî 2003 wê ve do geleka şilayê avakirinê ve, şilayê rewşenbîriyê ve, şilayê zankoyan ve çendîn zankoyê bû ne bi tenê zankoya Duhokê li Duhokê heye çendîn zankoyê li dîl Duhokê hene bûn em şên bêjin û evê zank her zankoyekê ji bo tayet xwe yê hene em şên bêjin her qezayekê tayekê xwe yê heye sehkey neker zankoya Duhokê An zank bû nimune zanka Duhok an zanka Polîteknîk tayê dixwê tenkî ve hemî qeza qeza Akrê ya hey bû her du zanka Duhok ya Polîteknîk qeza Zaxo ya her du zanko ya her Zaxo bi xwe xwe jî ya bûye zanko ve çendîn sala Zaxo bi tu xwe ya bûye zanko her wisa zanka Polîteknîk ya senterê bajarê Duhokê tayê dixwê ten Berdereş û Şêxan Duhokê jî her wisa yê hey Şingarê jî bû nimune tayê dixwê yê hey Ê her wisa senterê bajêrê Duhokê ten. Her wisa zankoyê zankoya Newroz e, zankoya Cîhan e. Vê gelek zankoyê dî ez bo nome o peymangeh jî peymangeheke gelekî ber wekî dibêje yê berfireh bûy. Bît ez gelek wekî dibêje hindeka ji bîr kem jî muhîm Duhokê wekî dibêje şilayê zanist û zanînê ve geleka wekî dibêjin ya pêşkeftî sal her gelek sala bo nimûne gelek kesanê rewşenbîr û berniyas her barekî de bîtin bajêrê Duhokê deng veden û derk bûna min çi piley wergirin çi pileka zanistî bî çi pileka her ya çi bîtin xizmeta bajêrê xwe dikin bajêrê Duhokê. Ji layê paqijiyê ve bêguman Duhok ez xwe wisa dibînim Duhok geleka paqij e pêş çav ez nabêjim paqij bes bêjim geleka paqij e beramber hem gelek bajêrê Iraqê bajêrê Kurdistanê Duhok geleka paqij e çi şilayê Şilayê hewlatî bi xwe yê harîkar e. Hindî ji hewlatî têt yê harîkar e dihûkê paqij ket. Yanî ya wel hewlatî hatî heke tiştekî boyî nexweş e bi cama sarî de pavête xwe re we naket. Ewan de tiştekî pavête ser şerî we naket. Her sîka dihûkê an bo nomine mehelê dihûkê her bo nomine yekê cihê bişên bêjê ew dê gilêşî gelek lê hene û her hemî ke wekî şirawşenbîriya xelkê dihûkê wan ciha diparêzin. Heke sehtiya baxçê Duhokê jî bêguman yani ew cihê wekî parka û tiştê dixwesta jî mola dibînî geleka paqij e. Ne wek ku yani paqijkerê dibê jî bêguman ew jî texsîrî nakin. Berê şilay hewlatiyê Duhokê jî bi heş paqijî û heş baş paqijiya bajêrê xwe dikin gelek heş bajêrê xwe dikin. Belê. Ez jî silava silava ji Duhokiyar dişînim, ji Duhokê dişînim xaka wê, devera wê hemû miletên wê. Ji te re ana ji min bêj Bamernî gundê te. Belê. Ew çi watê navî çima Bamernî Bamernî bi xwe Bamernî ev xwe ye Bamernî me min pertokek ser Bamernê jiyan nivîsayî û ez hez kem yanî xelekeke taybet jî ser vê Bamernê bî ser Amêdiyê ne bi tenê ku ez hez kem Duhokê an Bamer ez ê got Bamernê ez neyê Ansirî me ez xelkê ez Kurd im heşhemî Kurda dikem heşhemî cih û deverên Kurdî dikem tarîxa Kurdî mêjiya Kurdî dikem Belê kes wekî parêzgeha Duhokê bû nimûne, ez şêm xelkeke taybet ser Bamernê bo cenabê te biaxivim, xelkeke taybet ser Amêdiyê, ser Akrê, ser Berdereşê, ser Sêmêlê, ser Zaxo, ser Şêxan her qezayeke, her nahiyeke Duhokê ez şêm û cenabê te yanî xelkekê dirist ke ez şêm demjimêrekê serbaxim şilayê dîrokî ve û şilayê bo nimûne pêkhatina jiyanê ve û şînwarî ve û ramana navê ez şêm ke ramana Bamernê bêguman gelek boçûnê teyne. Bamernê. Bamernê ke bêjin ke bêjin Bêsmornê peyveka Siryanî ye yanî mala asê. Şilayê coğrafî Bêsmornê mala asê cihekê çunku Bamern dikevite danka çiyayê ra. Danka çiyayê ra wekî bêjin teqe fî muselese cebel yanî sê goşa çiyayê ra. Sêguşa çiyayê re. Lor dibêjin cihekî asî. Ev e boçûneke geleka kevn e. Herwisa govara Somer amaje pê kiriye. Herwisa ba me rindek jê derdibêjin bayê mirinê. Bayê mirinê esas berî 400 sala 1600 da wekî taîn kurdewariyê wekî dan emrê me dibêjin taîn an ku êşa we bû wekî nûke korona nûke nefs ê. Bijim ser deverê de bijin gelek ji Bamernê xelkê Bamernê wêrê de gelek mirin lew dibên bayê mirinê. Lê pertûkê wekî zanistî amaje Bamernê kir ki Bamernê Beytil Edeb ya nivêsayî Bamernê Beytil Ilim, Beytil Hikme, mala zanist û zanînê jî hatiye nivêsa. Bêguman Bamernê jî wekî her cihekî diyê Kurdistanê giringiya xwe ya hey, dîroka xwe ya hey, kevnatiya xwe ya hey. Heta nikay şînwarên Bamernê jî gelek li ber çav in û ser rûyê erdî diyar in. Baş e, wek aniha te got, tu li ser te got Akrê, Amediyê, Bamernê, Zaxo û ji xwe berê tu li ser Amedê jî te axivî, te kar kirî. Û li ser navdarên navdarên Kurd wek te em ê bêjin wek dibê nahiye malbend wek dibê Kurdî dibên malbend yan malbendar bi Kurdî dibêjin. Ser ev malbendana hemû Demek tê mêvanê min be her carê ser xelekekê û ser bajorek ji ba tu mafî wî tu mafî wî bidêyê û li ser navdarên Kurd ê go li welatê Şamê kevin ji ber go ev karê te yê tu mirovek pispor di vî hawî de te macistêr di tarîx de stendî çi bekaloriyos te re ye piştre macistêr ji zanîngeha Duhokê bi te re ye 2014 karim 100% bêjim tu pispor e karê te profesyonal e di vî hawî de tê vê xizmetê bike û em ê di riya vê kenalê re çi deverê tu li ser wan xebitiye te lêkolîn çêkirî yan pirtûk çêkiriye tê mêvan bi di xizmeta min de Lê bi rêdana Xwedê cara bê em ê bihêlin ti laptop li alîkî dîn û telîfonê ji bo ku em li ser her duya jî zindî bikin gelek hene ji Facebook nikarin têkevin YouTube nizanin pirsgirêk wan çêdibe çilo be ez nizanim ji xwe em ê bi her du renga derbas bin ji bo her kes çi deverê me hebe ji xwe jî me got gelî temaşevana min got koncalek hebe li devera Kurdî koncal kortal hûn jê re dibên çi? Kuncek wekî dibêjin kunceka dîrokî wanî ne kunc cihekê kevnê dîrok kuncek kuncar hekê dibêjin. El ser kortalê dibêjim yanî hufre yanî kortik. Hufre ê kuncek e e. Kur yanî kuncek. Kur en kuncek e kuncek wekî dibêjin cihekê berzeyê veşartî e. Kolane kuncek e. Bi qasî dest hebe, bi qasî dest hebe û ge ez camêrekî bibînim pispor tê de wê li ser biaxive, Ez ê kêfxweş bim ki bibim mêvanê me. Xizmeta me. Ez xizmeta dîroka mêjûya ke biwarê xwe de ez mamostayê mêjûyê me li zanîngeha wekî dibêjin ez jî ev e bo nimûne ev e sê pertûk ser mêjûya kurdî û pertûka diktorayê jî ez nûke qutabiyê diktorayê me li zankoya Zaxo zanko wekî dibêjin zankoyeka her wekî her zankoyeka Kurdistanê wekî ya berniyas e û xwedan şiyan e ez qutabiyê wan a me yê diktorayê Her wesa nama min a doktor her ser Kurdan e jî yanî ez ev bo nimûne û dê bide çar pertûk ser Kurda û ez berdewam hindî jiyana min ma bîtin ez xizmeta dîroka Kurdî jiyana Kurdî deme diyarkirin ya kevin û dîroka Kurda binivîsim. Gelekî baş e. Di dawî de ji xwe Riyad Omer wa dibe spas şev baş ew bi xwe ji Kurdistana Rojavayî li Silêmaniyê rûniştiye. Naskiren bi dawî bûn. Gotina dawî tê çi ji me re bêje? Di dawiya vê xelekê de. Destxweşiyê dest pê kel, destxweşiyê li cenabê te dikem, destxweşiyê li hemî guh bînera guhdara dikem. Bo xizmeta yê wekî te zêde bin, wekî dibêjin kesan yê wekî te zêde bin, xizmeta dîroka Kurda bikin, mêjûya Kurda bidene niyasîn. Bi rastî me Kurda wekî dibêjin gelek serbor û gelek wekî dibêjin teshiyeyê dayîn. Dîroka me mixabin heta nike bo nimûne her kesekî dikevin de çi neyarê me bin, Her kesek wekî bi xwe nivîsaye, wekî havêtiye me. Me ev tişte kemî ji nivîs, me ev tişte divêtin baş diyar kin ke Kurd kî ne, eslê me kî ne û bo nimûne bajêrê di Kurdî bajêr bajêr, destxweşiyê li her bajêr bajêr, her cih cih biçîn û dîroka wê ya dirist û kevnatiya wê û başiya û camêriya xelkê Kurdistanê diyar kin bo her miletekî û bo Kurda jî bo her kesekê dî destxweşiyê li te û hez kin ev cîlênî jî ev cîlênî jî Bo nimûne bi zanîtin yanî eger ev ê qenatî pitir ku cîlênî em hez dikin ku pitir zanîn dîroka Kurda ev çende ye geleka kevn e û gelek Kurd ji mêj re hebûyne xidan şaristaniyet bûne xidan ziman bûne xidan nivîsîn bûyne û heta nûke jî. Kurd berdewam in ser şaristaniyeta xwe, ser azadiya xwe. Destxweşiyê li te dikeyn û bînera û guhdara dikeyn. Zor spas gelî temaşevanên hêja ji xwe dijmin wek gur e. Dijmin him xêra me dixwe, hîn xwîna me vedixwe, him dîroka me didize, him gotinê me didizin û dibê ê me ne. Ji ber vê yekê gava ku em, em yanî ez û hûn hemû gava ku em camêr nabînin wek mamoste Karzan Mihemed Hisên Bamernî bên û li gorî xwendina xwe çawa xwendine pispor in ev karê wan e. Bên ji me re şîrove bikin bêje ev a rast e, ev a durist e, ji xwe em ê hûdê û sûdê yan fêdê jê bibînin wê tiştekî gelekî baş e. Ez bi hêvî me ku ku we tiştê gi we dixwest hûn nas bikin li ser Duhokê we nas kir. Ez bi xwe ji vir ra Duhoka rengîn, ra Kurdistana Başûr, Kurdistana Azad, spasiya mamoste Karzan Mihemed Hisên Bamernî dikim û sax be ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de şeva we ma xweş. Şeva xweş, xwe re spas. Sax.